Narê ji rengê dojehê, husn û cemala wê mehê, Me di perdeya vê xergehê xef kir çi û manî mela. Îro li emrê xwe y telef, bê şahid û cama sedef, bê çeng û saz û nay û def, zanim poşmanî ye mela. Zanim te ko hê tore dil, lew her bi nar û nûre dil. Şehkaseya ferfûre dil, lew mest û sekranî mela. Her sîne tavê ne temam, nabuxte xam bê mehr û cam. Xerqîn dixûna dil medam, le'la bidexşanî mela. Pir le'l û dur teşkilkî işq, anîne nezma silkî işq. Derber û behrê mulkî işq, Me'lûme xaqanî mela, bê hed li qelbê şubhe ney, cûra te danîn dax û key, lew bê hemil xweş nîne mey, emma bi şêranî mela. Minnet ji tale' her ji bext, asif bi text û bext û rext, Belqîs ewî anî bi wext, îro Suleymanî ye mela. Ew her du le'l û her du weşm, geh geh bi naz û geh bi xeşm, ew bejn û bala hate çeşm, me di seyrî rûhanî mela. Dem baş temaşevanên hêja bi xelekek nû re ji xelekên helbestên Melayê Cizîrî yê pirtûka El-Eqd El-Cewherî ya Mela Ehmed Zivengî îro xeleka me perçê di duayê, xeleka 28 a perçê di dua berî ana xelekek bû perçê yekemîn bû. Baş ez ê ana şîrove bikim. Mele di her çar malkên yan her penc malkên pêşî çi dibêje? Narê ji rengê dojehê, husn û cemala wê mehê, met perdeya vê xergehê xefkir çiûmanîye mela. Îro li emrê xwe y telef, bê şahid û cama sedef, bê çeng û saz û nay û def, zanim poşmanîye mela. Zanim te kohê tore dil, lew her bi nar û nûre dil, şehkaseya ferfûrî dil, lew mest û sekranî mela. Her sîne tavê ne temam, nabuxte xam bê mehr û cam, xerqîn di xûna dil medam, le'la bi dexşanî mela. Pir le'l û dur teşkilkî işq, anîne nezma silkî işq, derber û behrê mulkî işq, Me'lûm e xaqanî mela. Şîrovekirina gotina, dojeh, wek hûn zanin cehenneme ye, mehê, heyve, xergeh, konê mezinê li ser dil dibêje, xef kir, yanî me veşart, Umanî derya ye, behra Umanê ye. Şahid li ser yar dibêje, cama sedef peyala zelal e, çeng sazên mozîkê ye, kohê torê ew li ser çiyayê Tor Sîna dibêje. Şehkase peyala şahî ye. Ferfûrî ya ji navê ferfûr hatiye mezinê sînê. Mest serxweş e. Sîne li ser sîngê dibêje. Na buxt e, ne stewiya ye, buxt stewiya. Bêmeh bêhezkirin, medam her dem, le'l lêv in, dexşanî, dexşanî çi ye? Welateke di navbera Hind û Xeresanê de ye, pir kevirên le'lê lê hene yên baş. Ji kilkî, kilkî nivîsok e. Xaqanî mîrê Turkan e, yanî mezinê Turka ye. Wateya wan dibê çi? Erê mela. Me di dilê xwe de yê wek konek mezin agirê evînê yê wek agirê dojê veşart. Û ew xweşikbûna dilberê jî me veşart. Bû agir û û bedewbûna dilberê di dil de ye. Îja dilê te mîna derya Umanê ya sor e. Ra tu kare van tiştan di dilê xwe de veşêre. Ez nizanim. Got tu îro poşman e mela li ser salên te yî borî de? Bêyî ku tu bigihê dilberê û civata saz û mozîkê pê re amede bibe û zanim tu wek çayê torê ye tim dilê te bi agir û ronî ye û mîna peyala ferfûrî ye tije meya evînê ye. Ew dilê di sînga te de Ew dilê di sînga te de germbûna wî negîha ye asta bilind. û kemalê ne stewiyaye, buxt, wek me got, xav e ne biriştî ye bi agirê evînê, ji ber ku te ji peyala yarê ve nexwariye û tu maye mîna kevirê le'lê yê sor li dexşanê. Te gelek helbest hûnandiye di evînê de her kes xwendiye be hitî maye û tu bûye şah xaqan di helbestan de. Yanî tu gelekî bi nav û deng bûye. Ji malika şeşa ya ra 80 dibê çi? Bê hed li qelbê şubheney cûra te danîn dax û key lew bê hemil xweş nîne mey emma bi şêranî mela. Minnet ji tale her ji bext Asif bi text û bext û rext. Belqîs ewî anî bi wext îro Suleymanî ye mela. Ew herdu le'l û herdu weşm. Geh geh bi naz û geh bi xeşm. Ew bejn û bala hate çeşm Med seyrî rûhanî mela. Baş e, şîrovekirina gotina bê hed, bê sînor e, şubheney nay, hûn zanin ney, jixwe ew jî sazek mozîkê ye. Cûra te, sitemkariya te, hemil ser ber xêl dibêje, bext şensi. Asif kî ye? Asif kurê Berxeya ye, wezîrê pêxember Suleyman e. Yê textê Belqîs ji pêxember Suleyman re anî. Le'l li ser lêvan dibêje, le'l me got ew kevirê sor in. Jixwe yanî lêvê wê wek le'lê ye, xweşik û sor in. Xeşim acizî ye. Çeşm, çavê, bi zimanê farisî. Di seyr, seyr, haw yan şêw, cir em karin bêjin. Wateya wan, Sitemkariya te danî ser dilê me, yê mîna nay, key û dax bê sînor û te ew kir wek goştê berxekî li ser agir tê gerandin, li kesan yê meyê vedixwin, ji ber ku goştê berx xweştir dibe bi meyê. Lê hêdî hêdî li ser dilê me em gelek memnûn in û kêfxweş in ji vê şensî re yê di xurtbûna Asif de yê go textê Belqîs ji Suleyman re anî wilo şensê min te ji min re anî û bûme mîna pêxember Suleyman di cih û bilindbûnê de. Cara dawî ez ji wer helbestê bixwînim ji bo xweşik têk bihêjin bigihêji we xweşik. Narê ji rengê dojehê, husn û cemala wê mehê, Me di perdeya vê xergehê xef kir çi'û manî mela, Îro li emrê xwey telef, bê şahid û cama sedef, Bê bê çeng û saz û nay û def, zanim poşman ye mela, Zanim te ko hê tore dil, lew her bi nar û nûre dil, Şehkaseya ferfûre dil, Lew mest û sekranî mele, her sîne tavê ne temam, Na buxte xam bê mehr û cam, xerqîn di xûna dil medam, Le'la bi dexşanî mela, pir le'l û dur teşkilkî işq, Anîne nezma silkî işq, derber û behrê mulkî işq, Me'lûme xaqanî mela, bê hed li qelbê şubhe ney, Cûra te danîn dax û key. Lew bê hemil xweş nîne mey Emma bi şêranî mela Minnet ji tale her ji bext Asif bi text û bext û rext Belqîs ewî anî bi wext Îro Suleymanî ye mela Ew her du le'l û her du weşm Geh geh bi naz û geh bi xeşm Ew bejn û bala hate çeşm Med seyrî rûhanî mela Wilo xelek bi dawî dibe, ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de.